Parti û fraksiyonên Bakurê Kurdistanê di derbarê qedexekirina karên Rûdawê di kantona Cizîrê de helwest û nêrînên xwe aşkere kirin. Hata amajekirin ku ew dixwazin ku demildest ev biryar paş ve were kişandin. Rewşa ku Kurd û Kurdistan tê daye em anîne astekî wisa ku ew lüksa me ku em li hember hev hinkî biryara bistînin hinek qedexekirinê li hember hev bikin ew lüksa me gurotine ye. Heger kulu cihekî em behsa azadiya çapemenî nekin, em nikarin behsa demokrasî û azadiya gel û raya giştî jî bikin. Siyasetmedar û nûnerên fraksiyonan amajekirin ku qedexeyên bi vî rengî zirarê dide berjewendiyên netewî jî û Yekîtiya Kurdan jî dixe binê metirsiyê de. Medya nava gelê xwe de qedexekirin danîn ortawan yani birastî şerm e yani ez werdibînim. Rastî wek prensîp qedexekirin an sansûr ser çapemeniya çiya Kurdî be çiya cîhanê be li welatê me Kurdistanê em tiştekî rast û baş nabînin. Parti û fraksiyonan anî ziman ku di demeke wiha girîng de Kurdan pêdivî bi avakirina têkiliyan hene û ya rast ew e ku ev biryar bi awayeke erênî were guhertin. Parti û fraksiyonên Bakurê Kurdistanê amaje dikin ku pêwîst e li her deverî çapemenî bikare karê xwe bi awayeke azad bike û di heman demê de ev yek ji bo civakê jî wek pêdiviyekê tê dîtin. Mayrûksel, Rûdaw, Amed.